Bêner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bên ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê bername Civat taybet e bi Kongreyê Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê ku biryar demeke nêzîk de were lidarxistin çi di kongir de tê xwestin. Mijara min wê li geheriyek ji mamosta Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya ENKS, li gel mamosta Ronî Elî nivîskar û li gel lêkolînerê Kurd Bedir Mela Reşîd wê were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja her pirseke we jî hebe hûn bixwazin arasteyê mêvanê bername civat bikin. Di rêya hiştina komentan ve pirsê xwe araste bikin. Bêguman pirs di çarçoveya mijarê de bin hêviyam ew e. Mamoste Bedir ez li cem te dest pê bikim mijarê. ENKS demeke nêzîk de wa biryar e ku kongrê xwe li dar bixe. Berî ku em derbasî wê bin ez dixwazim nirxandin, helsengandin ya dema borî karê ENKS'ê ku kirî çend salên borî de tu çawa karê wê dinirxînî? Kerem ke mamoste Bedir. Dema we xweş bû em ê vanê hêja teva Gelek spas. Bi rastî karê ENKS'ê ana li ber dewaze zanin ke ENKS wekî bê mero Hinkî dîroka wê na bi kurtayî jî hinkî xeber bide. 2011 de encûmenek ji piraniya Kurdê Sûrî çêbû, a Partiyê Kurdê Sûrî çêbû, encûmenekî gi partiyê gi ji berî şoreşa Sûrî tevahî ê herî piraniya xelkê Kurd pişta wa digirdin, awa partiya digirtin, ketin hundirê wê encûmenê de. Belê. Zanin di wê demê de partiya a PYD be ya a layingerê ê ê pkk bin li Sûriyê ew qêse xurtayiya wa jî tune bû, ew qêsî ne ew qêsî karîbûn gi karibin wek tu bê desthilatdar bin li Rojava. Di dema hezar û heya 12 13 jî rewşa a enekesênî a cemawerî pir xurt bû yanî hîna hebû hîna li ber çawa bû. Lê di vî alî de tiştek çêbû bi hev bi derketina a îdara zatî xweseriya demokrat û dest yanî dest danîna wê nî ser mesela aliyê leşkerî û aliyê siyasî û aliyê ê ewlekariyê gil Rojava çêbû û gelek ji wêna jî bi rengekî gelkî hişk bû yanî şerê partiyê enekesê hat kirin, şerê xelkê hat kirin. Gelek ji xelkê me nî Rojava koçber bûn ya koçberê Kurdistanê bûn 250,000 insan çûyî wir ya bêhtirî Tirkî bûn nêzî 350,000 Kurdê Rojava ana bêhtir jî lê heyî û bêhtir li wek reqemê nexuyan ne gelkî ne zelal in xelk dibêjin bêhtir kêbî 600,000 insanê Kurdê Rojava ya 500 jî çûbe Ewropayê. Ev ev bûyerê han tevahî û wek dibê şerê na Sûrî nîgbû şerekî navdewletî jî hat kirin evaya tev lawaziyek xist hundirê meclisê de. Evana ji aliyê derve. Ji aliyê hundirê meclisê ve jî lawaziyê berê wê hebûn. Yani em zanin karê mecl karê partiyê ENKS karekî berê veşartî bû berî şoreşa Sûrî û li gor li gor rewşa karê veşartî jî wana hereketa xwe dikir yani. Yanî wextê ku dibêje karê partiyekî veşartî bi, ji xwe re civînekî çêkê heşt mirova bîne, 10 mirova bîne, 20 mirova bîne wextê ku gelkî mezin bi. Ya karîbûn bigihên hev di Newrozê digiyan hev xelkê wan a. Ev aha jî partiyê ENKS'ê piştî 2011 û çêbûna wê na nikarîbûn li gor rewş û li gor mijar û li gor mezinbûniya a şoreşa Sûrî xwe biguherînin. Yanî partiyê me nî enekesê man li ser ji alîkî man li ser kesayetiya mirovê tê de çi serokê partiyê bi çi hinek xelkê ê ê pêşî bin yanî li ser wa ma ji aliyekî nikarîbû di warê aborî di xwe pêş ve bixe yanî di warê aboriya xwe nî bi xwe çêke. Nikarîbû hevpeymaniyan ji xwe çêke yanî hevpeymaniyê ê enekesî nîgana hene hevpeymaniyên weke me bêjin hinek ji wana ê dîrokî ne yanî wextê li gor partiyek tê de bi Herêma Kurdistanê ya hinek cê jî wek ana me bêjin ê bi Amerîkayê wana re hevpeymaniyekî a Amerîkayê ana belkî bi qesedê de gelkî xurttir ji wêna yanî yeka wek vê dostaniyek siyasî heye. Nikarîbûn wê dostaniya xwenî berê ya wê fikrê xwenî ê ser aliyê demokrat û liberal wî fikrê demokratî û liberalî nikarîbûn bixin rewşekî hevpeymanî bi Amerîkayê re ya bi Ewropayê re. Belê. Di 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 mesela a wanî a tenzîmî di hundirê de wê de min behsa kesayetiya a wek serokê partiya kir. Mixabin yanî belkî partiyek tenê heya ana di hundirê ENKS'ê de ew jî yanî partiya. A Yekîtî Kurdistanî yê li gor ez zanim û carekî di hundirê partî wextê her çar perçe bûn yek serokatiyek nû çêbû. Lê heya ana di ti partiyê di de însanê sereke nehatî guhertin û eva ya jî lewaziyekî mezin e, nahêle. Yanî xortekî ciwan be bixwaze di hundirê partiyekî di pêşkeve, xortekî di warê siyasetê dixwendibe ya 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 însanî çalakvan bin di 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 muesseseyê di munezeme û navendê ê sivîl dê dua de be. Ev xortê han nikarin berê xwe bidin partiya ji ber zanin yanî hene di ji xwe mero nikar bê tune bê tune lê bi cemawerî nikarin têkevin hundirê wê ji ber rê ji war nabe bi ew jî bibin xwediyê biryarê di hundirê va partiya de yanî. Ev lewa ev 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 mijarê han tev di hundirê ne kesê di heya Ew giyandine rewşekî pir lewaz yanî ne kesê ana her. Baş e mamoste Bedir dubare vegerime cem te. Mamoste Ronî dixwazim nirxana te jî bizanibim berî ku berê xwe bidime mamoste Feysel bila ew bersiva rexnê we bidê nirxana ku jê re bikin. Tê çawa karê bûriya kesê nirxênê dema bûrî de ku çend bêjin meheke dî yan demeke nêzîk de kongre were lidarxistin. Dixwazim nirxandekê bikî. Dem baş. Silavê min ji her kesê ku me dibîsê û yan me temaşe dikê û her wiha ji mîvanên te re jî. Eger hat. Eger hat û kongreyê ene kesê hate dabestandin yan jî girêdan. Di baweriya min de ev kongir li pêş mijarine gelekî mezin û fereh. Yek ji wana Bêyî ku em têkevine şiroveya bê çawa ene kesê hate damizrandin û aliyên ku ew damizrandî kî bûn. Karê wê ez dixwazim dema borî de. Eva girîng e. Belê. Kî bûn û li ku man û ku da çûn. Belkî xwendinek carna dihate kirin te dî bi wê helwesta wê ene kesê ye fedok a destpêkê de li hember tiştê ku li hundir Sûriyê de çêdibûn. Belkî carna yanî mejiyê me re dikişande wê yekê ku projeyek hebû aliyên Kurdî bêne sînorkirin li ser nerînek helwestek li ser tiştekî. Demê ku ene kesê hate damezrandin tedî carna xelkê me ê Kurd yanî dadkete kolanan jî digo Encûmana Niştimanî nûnertiya me dike yanî. Ji ber sloganên wê demê û durişmeyên wê demê ku dihatine avitin, hatin guherandin. Ji ber çi? Ji ber rewşa siyasî di hundir Sûriyê de bi tevahî hate guherandin. Dema ENKS'ê hate damezrandin, Tirkî yek ji wa dewletên ku dihate naskirin, ew xwe didan naskirin ku dostê miletê Sûrî ye û herwiha li aliyê miletê Sûrî radiwestê û piştgiriya wî dike ji bo rûxandina rejîma Sûriyê. Gihîşte qonaxekê ku me dît Tirkî yek ji dewletên dagirker in ê di hundir Sûriyê de. Dema ENKS'ê hate damezrandin Efrîn beşek bû ji Rojavayê Kurdistanê, Girê Spî ne dagirker bû, serê dagirgirî bû, serê Kanî her wiha. Îro rewş hatiye guherandine. Di baweriya me de di warê siyasî de ev kongir li pêş lêvegerekê ye. Mamoste Ronî bes xwendin te zelal bike yanî weke te da xuyakirin ene kesê jî berpirsyar e di ber dagirkirina Efrîn û Serêkanî û Girê Spî de weke te da xuyakirin? Na, min negot berpirsyar e lê min got demê ku hate avakirin ew bûyerana li ser erdê tune bûn. Îro rewş hate guherandin. Belê. Îcar mebesta min ji vê gotinê çi? Îro xwendinek nû gerek e. Gerek e ev çarçêweya siyasî. Ez ê bême, ez ê bême ser. Dixwazim bes we her du gotinan temam bikim. Dibê lêvegerekê çê bike da zanibê berê wê bi ku de ye. Baş, em ê bên li ser çi tê xwestin di kongir de, mijara me we. Mamoste Feysel, berê xwe bidime cem te, ez dixwazim te weke bersiv hem ji alî xwe ve. Mamoste Bedir, Amaje bi çend xaleke kir di karê borî de yanê kesên nerxand got ku nikarîbû li gel pêşveçûnan wan dijin xwe biguncênê, nikarîbû hevkêşên siyasî xwe li wer xwe li gel wan biguncênê, ti hevpeymaniyên bi qewet dirust nekirin li ser asta tenzîmî rêxistinî ene kesa hewreke xwe ma rê neda xûnan wan bêjin xorta, ciwanan, akademînasan ro. Çalakvanên Kurd ku tevlî rêzên bin û bi karê xwe yê fiilî re bin. Mamoste Ronî jî li gorî ku nirxandina kirî bijî helwestê ene kesem bijin xecûl yanî ne bi wê qewet bûne gelek in. Ew şiaratên ku destpêkê ene kese behs kirin. Biço biço xwe ser de alîkê êdî nayêne bicîkirin ji ber guhartin di rewşê de bi giştî çêbûye. Kerem ke mamoste Fêsal. Her du mêvanê delal kak Bedir, kak Ronî hûn bi xêr hatin. Bi xêr hatî kak Zinar. Ez kêfxweş im ez di vê semînarê de em bi hevdû re karibin gotûbêj bikin û her di bireder jî bi rastî ji wa kesê ku cihê rêzgirtinê ne û em karin tiştê heyî bi hevdû re bi gelek wek heyî yanî ne hema wek xwestin. Li pêşiya wê ez dixwazim ez bibêjim yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî hat gotinê ji devê kak Bedir hek Mûlo fêm kiribê yanî qisûrê efû bikin eger fêm em cebra em ê selihê bin. Belê. Yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî destpêkê wek beşek ji muarada bû û biryara kongrê ku li 2011 a gotin ême cihê me di nav muarada de ye û em bi rejîm re jî nedin nav sên ila muarada temam. Û ser wî esasî tevlî îtîlafê bû têkilî jî bi dewletê derve re kirin. Ewa eno wela nikarîbû telaqiyê bike bi Amerîkana û yan jî bi Ewropiya re programa xwe, lîberaliyeta xwe, demokratiyeta xwe. Ez dibêjim hinekî yanî serseknandinek ji wê re divê hinekî ji ber ku danûstandinê me yî bi Amerîkana re bi dan wextê em derbasî nav îtîlafê bûn. Civata Ewliya tesîsî li dewha 2012 a û heta em tevlî bûn yanî Robert Ford ê nûnerê Amerîka ê ku hingî dît ino çênabê em li halê xwe bin illa divê em Nav muaredeyê de bin û hingî jî di wê wextî de taybet nav îtîlafê de û hingî jî nerînek hebû bi nisbet Amerîkana û hevbendê wê ino yanî li ser peye de reyek û nerînek dî hebû hûn zanin çi bû heta qebûl nebû di wê wextî de em piştî destaya bilind em derbasî nav îtîlafê bin navê destaya bilind ewa got no wela me nikarîbû em tevlî wa bin Amerîkan û Hevbendê wan e. Tam lê bi hinek tiştê ku li ser erdê re kirin heta 2015 a ratnî ê ku niha sefîrê Amerîka li cihekî dîtirê ma ew dît li Stenbolê bi hevdîtinek fermî. Yanî bi zelalî em pev re iştexilîn ser leşkerê roj em iştexilîn ser gelek tişta hingî jî meselê meselê Kobanê û merhela piştî Kobanê û dewra leşkerê roj ez naxwazim gelkî dirêj bikim va çîroka Pixamber got, Ez dixwazim bibêjim di wî wextî de yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî di riya Îtîlafê re têkilî yanî wek li bi serê xwe wek bi Îtîlafê, bi Amerîkana re, bi Rûsa re, bi Ewropiya timamî re wek beşek opozisyonê wek pêxweşiyek jî bo a cîhata jî hebû ku karîbû bike. Lê tetewratê ku çêbûn, ez ê bêm ser wê jî bisekinim. Piştî 2014 a bi taybet û meseleyê Kobanê û piştî meseleyê Kobanê wana tişt nû hatin meydanê. Mesela xorta ez ji Kak Bedir re dibêjim yanî ji xwe rê vekiriye ji wa re ji partiya re jî ez ne berevaniyê di ber wa de dikim. Encûmena Niştîmanî Kurdî kongreyê yekemîn ê diduwa ê sisiya Şerefek ez nav de bûm û ê taban ê di dua wê siya ê yek jî ez wilo wek dibêjê me çavdêrî dikir û min dişopand. Yanî nisba xorta nehatiye kêmkirin 15%. Yanî hingî jî û niha jî yanî kongrê siya yanî belkî hinekî mufareqek bî yanî ofîsek me çêkiriya xorta ino xas bi xorta bî wextê Bû ku ka kî wê xwe yanî hilbijêrê ji bo mesela vê OBC yek xortî ji destê xwe nehilda. Ez vêna bi eman dibêjim. Lê ew tevgerê ku tevlî encûmenê bûn heta îro jî di nav de ne. Tevgera welew parçebûn di wa de çêbûn. Tevgera ciwana, Îtîhad Tensîqiyat, gelek hebûn ez naxwazim bibêjim. Heta kongrê siya ê ku wextê me li dar xist 32 rêxistin tensîqiyat heta hingî jî ez serê heta hinek ji wana hingî gola mane yek dido. Îro jî tu li wan bipirsê cihê mixabiniyê gelek ji wana ne li vê dirê ne. Mesela xorta îro jî rolek em didin xorta û hazirî wa kak Zinar got jî em ê carek dî lê vegerin. Ez ê di wî wextî de jî îro jî nerîna me ji bo xorta çi ye û em çawa herîs in Wek encûmen, wek partî jî gorolek ji xorta re hebe. Meseleyê zirfê siyasî ez jî raya xwe tevlî raya kak Ronî dikim. Destpêka 2011 di Sûriya de tiştek bû. Şoreşa Sûrî û helwesta navdewletî wextê ku îtîlaf hat diyarkirin, tê bîra min di hidûdê 103 dewletî ê ku têkilî û peywendî û ê ku dîtin ev wê bibê weke dibêjîn meşrûîye û şer'îye heta hat terehkirin kursiyê Sûriya di Cama Ereba de. Zirfekî siyasî hatiye hingî jî rast e yanî ev heremên Kurdî timam neçûbûn û neketibûn destê Tirka de lê amilek dî jî hebû yanî ew levkirinê ku me kirin ji bo yek helwestek Kurdî bi çavdêriya Serok Mesûd ji 2012 heta ku em gihan yanî rêkeftina Dihokê 2014 û destpêka 2015 ku lazim bû em bi hevdû re bi yek dengî bi navê miletê Kurd bi xelkê re biştexilin aliyê dîtirê mesarekî dî û tiştekî dî girt û dest pê kir çawa bi silahê xwe bi bi çekdariya xwe rê li pêşiya encûmenê bigire. Vê meseleyê baş zanibin gelê hevala yanî encûmen zirfê ji 2015 û vir de em îro piştî heft sal e heft sal ser kongir re derbas bûne kak Zinar gerek hûn îşaret bikin me nikarîbû em bikin ne bi rehetî me nikarîbû yanî hema wilo ji xwe ve hatibû bala me ku em kongir li dar nexin. Ev zirfê siyasî îro jî pêwîstiyek heye em lê vegerin tiştê hingî û niha ne wek hevdû ye. Heta meselê rêxistinî jî ew encûmena ku berê hinek partî tê de bûn hinek jê derketin, partiyên ji yanî parçe bûn ne hema wilo ji feraxê wek ku hinek dibêjin eşq eşqî kursîtî na yanî belkî gelek carî parçebûn çêbûne di nav partiyê kurdî de. Esbabin li vir li dere ha bes wek vê hala ku niha istiqbab çêbûye di navêna Encûmena Niştîmanî Kurdî û ya ku talî nav dike partiyê peyeneke siyasî beht e. Em hêvî dikin yanî ev kongrê ku niha ê çarayê ku lazim bû hê berî pênc sal yanî berî pênc sal e belê. Belê, niha jî em baş muraceekê bikin û em wa zirûfê heyî jî li ser bisekin. Belê, Em ê bêne ser kongreyê nû û dixwazim ji mamoste Bedir dest pê bikim. Mamoste kongreya NKS ê biryara were li darxistin û weke çîne rewşenbîr, lêkolîner, nivîskar, hemû çîn û twêjên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê. Hûn çi ji vî kongreyê dixwazin? Hûn dixwazin çawa bê? Kongreya NKS de pêwîst e çi were kirin yê ku biryara were li darxistin? Spas ji te dikim. Spas bo bersivê ê mamoste Fêsal jî dikim. Gog nebe wek du bi rastî ne tevgerê xortanî giçê bûn di piştî 2011 de nîtaca vê tevgera kurdî bi xwe bûn yanî ne yanî ne ji dervî wê hatibûn. Ji ber wilo gelek wek ana zanin Meşakilêk di wa derketin û di hundirê wa de û pevketina wê û perçebûniyê vana evana jî ji ji wextê partiyên Kurdê Sûrînê ya enekesê xurtayiyekî wênî tenzîmî heba ê karîba vêna han kêmtir bike û karîba wêna têxe bin kontrola xwe de yanî bêhtir karibe ew bibe wek dadgeha va tevgerê ciwana be ya a wana ya pêşxistina wana be. Ji bo xatirê ev encûmen a ji bo a xatirê civînan û kongira gê were bi rastî wekana ev êk rexnêk ewilî min kirin yanî vê zelaliyek hebe û vê tiştê biryarê meclisê nî bên dan ya xatirê ji tenzîmî bin ya ê siyasî bin yanî ana biryarê meclisê nî siyasî hinik hinkî mero lê dinere guhertinik ketî carna nav axaftina hundir û ji derve bin. Hinek jê çêbûye. Hinek ketî mesela a ketibûniya partiyên nûnî hundirê hundirê ne kesê diya hundirê wê lewaz dibin ê derdikevin ji hundirê. Bi vê aliyakî gelkî xurt çêbibe ji bo xatirê ev zeîfiye han bên qedandin. A di mesela a yek jê jî ev gelkî giring ez dibînim ki aboriyekî xurt ji ene kesê re çêbibe. Aboriyekî zelal bû xurt bû yanî her du li ber çava xuya be. Bê ka çawa karê xwe birê bidive û bê ka çawa karibe xwe xurtir bike. Heya ana li ser alîkariyên gelkî zeîf û eva han jî zeîfiyekî mezin di hundirê wêna de çê dike. Ew jî ne yeka zelal e. Ev jî vê yeka zelal bibe. A de enekesê ne wek min got derve û hundir enekesê nema tenê li hundir jî heyî û nema tenê li hundirê Kurdistanê heye yanî layîngerê. Mamosta Bedir, Mamosta Bedir eger tu li vir zelal bikî yanî ene kese hundir û ji derve yanî mebesta te bûye du cebhe, du bere? Yanî hîn ya wê. Mero bê bûyî di cebhe ne giyayê wê astê bes ana meselen gelek cara wek nimûne mero kar bêje beyanatên enekesê derketin ya hinek tesrîh ji enekesê derketin li ser li ser yanî ana bûyerên gi dibin li hundirê Sûrî li ser danûstandina wanî gi bi Tirkiyê re bi bi hinek aliyên di re bi ne wek hev bû ê hundir û ê ji derve yanî. Hinek cudayîtî tê çêbûbû. Bes a gi min bêhtir xwest ez li ser wêna bisekinim, ez behsa xelkê yanî xelkê layingerê hevalê ê ENKS'ê dikim. Yanî wextê ana min behsa 250,000 ya 230,000 mirov dikin li Kurdistanê, evana bi xwe piraniya wana ê hevalê ENKS'ê ne, wek aîdeolojî hevalê ENKS'ê ne. Yanî belkî ne wek tenzîmî hevalê yanî di hundirê partiya de be. Kar li ser vana gelkî zeîf e. Karê hinekî yanî karê partiyekî belkî didwa biçû hinekî heye li ser wa lê karekî gelkî zeîf e. A didwa li hundirê wek min got Tirkiye belkî 350,000 însanê Kurdê Rojava heyî bes ti karê enekesê di nav vana de tune yanî gelkî gelkî zeîf e. Li Ewropayê jî nefsa tişt ew ew karê xurt di nav wana de tune ji pêvî çend civînê gi çêdibin. Gi xwepêşandanekî enekesê înî ana li Rojava çêdibe belkî 20 mirovan nikarin peyde bikin. 30 mirovî nikarin peyde bikin. Ev li ber çavê me ye yanî carê daxwaziyek xwepêşandana çêbûyî. Evana tev ji lewaziya enekesê nî hundir tê yanî. Tu bibînî hevalê enekesê nî li ser Facebooka be li ser medya civakî be ew rexne û dijmin û kufrê ji enekesê re didin ana bêhtirin ê ji xelk ji war didin. Ji ber xatirê gi zeîfiyekî tenzîmî di hundirê va partiya de heye. Ev partiya han ê enekesê ya enekesê bi xwe nayê va xelkê xwe hevalê xwe muhaseba wan nake tu çilo vê axaftinê ser partiya filan dibêje ya tu ser mirovê filankes di hundirê partiya de dibêje. Ji ber wê wextê meriv vana teva deyni ber çav ev tiştê han vê aliya ciwar bên danîn yanî yanî partiyê gi di hundirê wê de hebin ya xelkê gi hevalê wa bin ji aliyê aboriyê vê bi çilo yê xelkê xwe bi xwe bigirêdin em zanin Ana hevalê PYD'ê yek li Sînê hebe û ya ya yek li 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 terefê dij dinyayê hebe li Amerîkayê hebe qirûşek hebe jê distîne. Lê aliyê ENKS'ê divê nade zeîf e yanî hevalê xwe tiştekî nikare jê bistîne ge belkî hevalê xwe hene hinek ê ge bi ciwamêr in hene ê ge wek tu yê piştgiriya wa dikin lê zeîf e. Vaya bê bê girêdan, aliyê civaka sivîl bê pişta wa bê girtin. Yanî ana em karin bêjin çend çend rêxistinê sivîl hene ê gi enekesê pişta wa xwe şik girtî, xurtayî girtî. Belkî nizanim gi mamoste wana zanibin ji min çêtir lê ez dibê qey li ser tiliya hene. Belkî yanî ewa a a Skara hevi ya a a Îtîhad Telebê hevi, a Yekbûniya a a a Xwendevana hevi. Ewaya hinkî di piştgiriya wê tê kirin lê wekî di bi tevahî ana çend rêxistinê wanî ê gi karê jina dikin, çend rêxistin ê karê lêkolînê dikin, ê karê îxasê dikin, alîkariyê dikin, ê ene kesê yek pişta wa bigirin li ber çava tiştê xuya nake. Lê ana bes dibê li ber çava ê gi îdara zatî gi pişta wa digri wa çê dike ê karê lêkolînê dikin nêzî heşt munezema heye, Baş. heşt rêxistina heye. Mamoste Bedir, Mamoste Bedir, Mamoste Ronî, ji ber Mamoste Bedir gelek rexne nivîsîn ku kongir ça divê daxwaz kirin. Ez ê derfetê bidim Mamoste Fêsal û piştre ez ê birim cem te ser ENKS di nûneratiya navçeyan hemû pêkaniye, navçeyên Kurdî yan jî bes ENKS Siyaseta navçeyê bi cî dike. Ez dixwazim tu ji wê şirovê bidê. Mamoste Fêsal, dixwazim tu pirsa be Mamoste Bedir bidê ji ber hemû tiştek û zelalî bê. Her du mêvan daxwazê xwe bikin û çikî û dad bê. Çawa mamoste? Pirsa xwe dubare bike. Pirsa em ew e. Mamoste Bedir. Pirsa xwe dubare bike. Mamoste Bedir dibêje di kongreyê ENKS'ê bê de ENKS gelek xalên wê lawaz hene. Pêwîst e ev werê kirin. Ango daxwazî ne bi çi rengî werê fêmkirin. ENKS bi we dibere. Bere Daxil û bere ji derve, hundir û ji derve. Yek bêjê şefafiyet, zelalî di maliya ENKS'ê de nîne û pêwîst e piştevaniya darayî ji xwe re bi dest bixê. Ev do bû. Sêyem, ENKS dibêje helwesta wê ya siyasî ne yek e derbarê pêşveçûnên siyasî, bûyerên siyasî yanî her tiştek çêdibe ENKS helwesta wê ne yek e. Ev jî sê. Çar, ENKS dibêje girîngiyê bi karê xwe yê rêkxistinî di nava alîgirên xwe de nake. Yanî kongrê çaran de hûn ê çi karê ji bo va tişta bikin. ENKS cemawerê xwe ji dest daye. Dibêje weke ku Mamoste Bedir da xuyakirin beriya niha demek ku ENKS çalakiyek encam da eger em bêjin bi hezara amade dibûn niha êdî bila bêjin bi seda. Weke Mamoste Bedir bi jimare got 20 kes hazir nabin. Ev gotina wî ye. Dibêje herwiha ENKS Di warê karê civaka sivîl de rêxistinên civaka sivîl ENKS piştevaniya taliyek nekiriye. Ti merkezê wê navendê wê nînin ji bo vekolînê, ji bo em bêjin belgekirinê tiştek nîne. Di kongir de ev daxwaz têne kirin. Enekese amadekarî ji va tişta re kirine? Spas. Ala kulî hal yanî ez ya yekemîn dibêjim ji xwe pêwîstî li lêvegerekê em tev li ser wê disekinin û wek partî wek kesayetiyê ku di hundirû encûmenê de û ew ez dibêjim heta hedekî baş wê lêveger bê bi gayeta ku yanî cihê kêmayiyê çi ne, zeîfiyê çi ne ku li ser bê sekinandin. Lê di li ser wê sekinandinê hêvî dikim û ez dibêjim hûn timam jî yanî weke dibêjê çopênin. Ew zirûfê ku encûmen tê re derbas bû di 2015 a de heta îro piştî rêkeftina Dihokê tê xwestin ku encûmen tune bê yanî bi yanî wek rêxistin, wek projek siyasî, wek ofîs, wek serkerdayetî bi tê lêxistin û timam li ber çavê wê ye. Ez dixwazim ez bibêjim no rêxistinê xorta ê ku yanî li ser wa ava dibû. Rola meclisê tê de ez ji we re tekez dikim heta kongreyê sisiya tensîqiyê ku hebûn me dane ser hev si û du tensîqî cihê mixabiniyê bû yanî muhawelatê mana wa berdewama wa dîsa îro jî em bibêjin wela encûmen wê berpirse di ber wê de ez dibêjim hinekî Diqet ji wê re divê na yanî ew programê wa ewê wa qismek ji wana bêje cihê mixabiniyê ye îro li derve sinetê way ewel û talî navê wa rismê wa li ber çavê min e ti sinetê wa nîne xeyrî şerê encûmenê dikin. Rastiyek dî heye yanî tê gotin propagandek wek eno encûmen û serkerdeyê encûmenê Karê wa li derve ye. Encûmen ji di nav hêzê opozisyonê timamî de hebûna wê siyasî, cemawerî li ser erdê ye. Tev bi dijwariya ku li ser encûmenê tê sekinandin. Heger ev mesele neyê çavgirtin û encûmen ev heft sal, heşt sal çi zirfî de ye, ji xwe gelek rexin wê bibin bê yanî weke dibêjê ku em karibin ji wa rexna fêde bikin û ser ava bikin. Belê. Ez pêre me yanî ew raya ku dibêjê yek zimanekî encûmenê dibê hebê di di her bûyerekî de di her tiştekî de ê hevalê wê ê piştgirtina wê dikin ê hevalê wê yî derve divê yek helwest bê. Lê tiştek jî heye tê ji bîr kirin. Ti bûyerê ku derbas bûyî ku lazim e pêwîstî helwest jî hebê, daxuyaniyê encûmenê hene, ew ya fermî ye û ya ku lazim e li ser bê sekinandin. Lê ser wê nare jî ewa ku li ser tê divê berdevkî wê hebê, yanî nehêlê derbas bibê heta ku bigihê beyanê, yek li vir yek li dera hat xwe re tefsîrekê dike. Lê ez dibêjim piranî Bûyerê ku çêbûne ê piçûk ê mezin daxuyaniyê encûmenê li ser wê hene. Ew mesela lewaziya encûmenê ku niha em li ser ûn ser disekinin. Ji destdana cemawer mamosta Feysel. Hinekî dubare dikim. Belê belê ez nas dixwazê biştexlê. Bes ji destdana cemawer mamosta yanî dibêje yani kesî cemawerê xwe ji dest de ji ber çi û dan Ne ez ê bê ez ê bême ser ez ê bê ez ê bême ser. Ene kesê cemawerê xwe ne yanî ji dest nedaye hinekî ne ev gotin ne ez dibêjim divê li ser bisekinê. Di axirê 2015 de muzekera ku me dayî Mendûbê Dolî û Emîn El Am 625 hezar tewqî û 400 me da hevdû hingî du wextî de rê rê pê hate dan tenê fetrekê Efrîn rê girtin me tenê 2000 tewqî şeş 625 ji 2015 û vir de cemawerê meclisê ma lê yanî ev rengê desthilata ku îro heyî her gundekî her taxekî her bajarekî komîn û berjewendê xelkê alîkî dû çû yanî encûmen ma haleke siyasî tenê encûmen we behsa îxasê kir îxasê rê hate girtin yanî heta carekê Arîkariyek hat ji encûmenê xwecihî re, yanî li pey wa hat gerandin û ev arîkarî ka çawa hatiye û li pey xelkê û lê lêkolîn li pey wa hate kirin. Ez dibêjim wextê munasebe jî hatiye, ez ne bi raya yanî gotê gotin yanî wextê ku. Xwepêşindanên encûmenê çêdibin seh kes in. Na, yanî di çêbûye di izza wextê ku dora wa dihate girtin bi asayişa wana bi jimar li ber meqerê UN û li cihê dî û cihê dî tirê hege ez nebêjim bi seda yanî ne di bin re ne zêdetir ne di ser seda re yanî ez nabêjim bi hezara lê munasebatê ku rê jî li pêşiya wa dihate girtin. Cejna Newrozê ê serhildana Qamişlo 12 ê Adarê yek carê ji me derbas nekiriye û alem bi jimarekî ne hindik tevlî dibû ku di Newrozê de jî cemhûrê meclisê bi 10,000 bû ne bi siha bû. Ne gotineke gelek divê li ser bê sekinandin. Seh kes na seh kes qiyadatê ê endirûyê encûmenê got çind hazir dibin zêdeyî reqemek gelek jimarek ne hindik e. Ewa ku mesela encûmen divê xelkê xwe yî derve bi xwe ve girêdê. Em jî li ser wê disekinin û hinek ji we hûn zanin muttela in kak Bedir tu jî muttela yî û kak Ronî jî muttela. Ê çine derve wextê ku çin û rûcûa xwe diqedimênin piştî fetrekê ew jî mijûl dibin bi karê xwe, bi umûrê xwe, wed'ê Ewropa û karê Ewropa ne ê ne ê cihê ku em lê cihekî taybet e. Lê ez dibêjim niha jî kambê li Kurdistana Iraqê, kambê ku li hundirwê Tirkiyê cihê dî ji wilo bêhtir divê bê guhdan. Qelsîtiyê dê de heye. Lê ew jî Ewa ku niha ez dibêjim ka keronî bû no divê piştgirtin ji encûmenê re hebe bi rengê aborî xeyrî wê ku em karibin bira li gor wê em bilebitin. Yanî ûn zanî yanî îmkanatê ê ku lebatê û çûn û hatinê di hundir wê meclisê de yanî ne wek me'mûl e û qels e. Em hêvî dikin em vê meseleyê tecawuz bikin. Spas. Baş e mamoste Fêsal. Mamoste Ronî Heykeliya ENKS'ya ku pê hatiye xwarê niha desteya serokatiyê ye, emîndariya giştî heye, serokê ENKS'ê heye berî we. Di kongreyê nû de heykelî pêwîst e bi çi rengî bê? Nûneratiya navçeyên Kurdî li Rojavaya Kurdistanê di ENKS'ê de dadperweranê ye? Bi rastî demê ez hatim vê vexwendinê yanî ez di wê baweriyê de ew di wê nêrînê de bûm ku ew wê wek nirxandinek siyasî ji karê enekesê re bê kirin. Ji ber çi? Ji ber ez wa tê digem enekesê ne partiyek siyasî ye. Enekesê çarçêweyek siyasî ye ji hundirê rewşekê derket. Ew encûmenê hêvî ew bû gor xelkê hêvî dikir ku karibe di vê krîza Sûriyê de pirsa Kurdî bigihîne astekê. Yanî karibe bibe nûnerê pirsa Kurdî di di nav aliyên navdewletî de û her wiha di nav aliyên herêmî de. Li vir pirseke gelekî girîng heye gerek li ber wê bê sekinandin gelo ENKS'ê dikaribû ti destkeftin ji pirsa Kurdî re li hundir Sûriyê bikira? Eva pirsa herî girîng e. Belê. Eger nikarîbû jî pirs ew e çima? Û astengên wê çi ne? Ana ena kesê te xwest nexwest beşeke ji opozisyona Sûriyê ya bi navê Îtîlafê. Belê. Dihate gotin ku derbasbûna ene kesê di navê Îtîlafê de di bin fişara Amerîkan de bû. Îro ew Îtîlaf di bin fişarên Tirka de. Îro Tirk dewleteke dagîrker e ji hundir Rojavayê Kurdistanê re. Divê ev li pêş ENKS'ê, li pêş kongreyê ENKS'ê tiştekî balkêş bê ji bo guftûgo bê li ser kirin. Ema ENKS'ê li ciyekî kêm e, li ciyekî zêde ye, li ciyekî heye, li ciyekî tune ye. Li cem min eger karibe pirsa Kurdî bigîne asta ku hêviya Kurda tê de hebe, Ev kêmayê din dimînin ji karê wê rêxistinî re, ne ji karê siyasî re. Lê her du jî hevdu temam dikin. Gava ku tu di rewşa siyasî de ya di rewşa rêxistinî de ne ava kiribî, ne damezrandibî, ne li gor bihêz bî, wê rewşa siyasî jî ne li gor daxwazê bê. Em vegerin ser mijareke din li pêş kongre gerek e bê naskirin. Ana ena kesê ez nizanim ew dibêje heta kijan radeyê ez nûnerê miletê Kurd im. Lê ez dibêjim ena kesê ne berleman e. Dîsa dibêjim çarçêweyek siyasî ye. Heta kijan radeyê wê nifşê nû tê de be ya wê beşên din ji civakê tê de be, ewa vedigere heta kijan radeyê ene kesê li ser vê kar kiriye. Tu carî bawerî min bi mejiyê herêmtî nîne, eva Cezîre û eva Kobanê û eva Efrîne. Lê bawerî min tiştekî heye, Rojavayê Kurdistanê yek nexşeya ciyosiyasî ye. Tevî ku herêmê wê hinekî ji hev qutqutî ne. Çênabe ne partiyek û ne jî nûnertiyek çênabe li cîkî hebe û li cîkî dî ji bijar de nebe. Çênabe. Eva tê wê wateyê ku kulek e. Belê. Ana Li gor texmînê me re yanî piştî ku Tirkî derbase Efrîn bû, Efrîn jî herêmeke Kurdî mezin e, yanî gelekî fereh e. Û Etîlaf jî dibêjin, dibêjin yanî Etîlaf jî beşeke ji wê dagîrkirinê û ENKSê jî di nav Etîlafê de. Gelo me çima çalakiyên ENKSê di hundir Efrîn de nedî? Çima ENKSê nikarîbû ji wa şiyanên xelkê me yên Kurd-Daxê sûd wergirta û kariba pencemora xwe siyasî li gelek nexşeyan bida. Eva nebû. Û her wiha îro tu were rewşa Kobanê binê tê baş tê bigê ku hebûna ene kesê di hundir Kobanê de hebûneke fedok e, lawaz e. Gelekî lawaz e. Kurd dabeşkirîne li ser ev herêmana. Du herêm jê derketin ma herêmek. Tê wê wateyê ku wê hêza ene kesê heta kijan re lê bê? Eva li alî kir. Alî din ana me dî di di demekê de ene kesê dakete ser mêza diyalogê ya ku bi navê diyaloga Kurdî Kurdî hate binavkirin û bi partiyên PNK re danûstandin kirin. Di xwendinê siyasî de, di baweriya min de yanî wek xwendin merî digê wê nerînê ku tu bijardeyên siyasî yên enekesê tune. Çawa tune? Gelo tu bi xwendina rejîmê re yî? Tu beşek ji opozîsyonê an an tu erêkirinê li ser rewşa heyî dikî wek heyî û li gor te jî ev rewş ya dirust e û tu doza para xwe di vê rewşê de dikî. Eva tiştên ne li hev in. Belê. Ana di xwendinek siyasî de gerek ez tê bigêm wê bawerî gelo ew rewşa îro li Rojavayê Kurdistanê heyî rewşeke hemdemîn e ya jî ew rewşa ku li ser erdê hatî û û ew dawiyê yanî ku ez tê de doza pişka xwe ji wê desthilatdariyê bikim. Eger na jî li gor xwendinên wan e siyasî in û ev rewş rewşeke wek dibe awarte ye û ev rewş bi dawî nayê û te xwest nexwest ev desthilatdariya beşek ji siyaseta rejîmê li gor ew dibijinî. Ê baş e tu beşa xwe di ku de dikî? Yanî pirs ew e bosta tê siyasî di ku de ye? Eva me re dajo cihekî din li gor nerîna min bi va xwendinên siyasî û bi va şêweyên ku eneke sêrser hatî damezrandin ku ku dixwaze wek beramber yanî munafis ji aliyê desthilatdara xwe bide diyarkirin û ew jî dajo wê yekê ku gelek partî di nav enekesê de hene belkî şiyanên wan ne li gor şiyanên Kurdekî naskirî be ne mebesta min rewşenbîrekî yan jî kesekî serbixwe mebesta min gelek partî di nav ene kesê de hene yanî ji ber nakokiyên wan û aliyê desthilatdar hema her yekî hinek li dor xwe kom kirine bi navê partiyan û bêjin ev qas di bin baskê min de ne. Li di gor baweriya min de li ser ev bingehên ku min bi nav kirî ya min anî ziman ez dibêjim wê ene kesê nikanibe ti lêvegerê xwe bike ji ber bijardeyên lêvegerê di dest wê de tune ne. Baş mamosta Ronî. Mamosta Fêsal, mamosta Ronî gelek mijar xistine holê de wekû nûneratiya enekesê ji deveran re, çalakiyên enekesê ji deveran re, hevkêşa wê ya siyasî yanê kere enekese posta wê ya siyasî li ku derê ye. Yanî ev hemû tişt pêşiya kongir in ku kongirê were li damezrandin. Tu çawa bersiva mamosta Ronî didê? Kerem bike. Spas. Ez dibêjim li gor te yanî programa me jî hindik maye ez ê hinekî bi Na na wext zêde ye mamosta ez be be kêfa xwe biştexile kerem. Erê te berê ez li gor gotina te dibêjim a. Yek ez dixwazim ez bibêjim. Yanî ewa ku li destpêkê me bersiva Kak Bedir mesela civaka sivîl û piştgirtina wê, yanî civaka sivîl jî yanî li vê dê bûye ev desthilata heyî yekî ku bixwaze ji xwe re rêxistinekê çêkê divê terxîsê bistênê. Û ê me jî wek biryara me wek Encûmena Niştimanî Kurdî em biryara me nîne ku kesekî ku terxîs kirî di encûmenê de kar bikî. Ê hene yanî ê derveyî wê ne rêxistinê hene ew in ê ku li cem me derveyî wê kesekî nîne yanî ez dixwazim wê tekez bikim ser. Em dîse jî em herîs in niha jî nisba 15 ji kesên serbixwe re di nav re jî teban civaka sivîl tê û ewna jî alîkî weke dibêjê taybet e em ê yanî wek bê heqê we. Ya dîtirê no mesela encûmenê ti tiştê ku bi dest xwe bixê ji bo mesela miletê kurd in di wê Sûriya de em heta îro jî karekî siyasî dikin me neraştiye ku em karibin erdê bigirin lê wextê bû ku lazim bû di cihê xwe de Ew rêkeftina Hewlêrê ye ku di do û ya Dihokê ku em karibin bi hevdû re xwe dikibin ew cihê ku rejîm jê vekişê. Yanî aliyê dîtirê bi silah û bi ewna û bi merhelekê de ji meseleyê DAIŞ û piştgirtina hevbendiya navdewletî ji wa re. Yanî îro li ser erdê ew desthilata ku çêbû heta îro jî heger şerê DAIŞ bû lê wekî dîtirê jî Em weke divê em her me digot şerê DAIŞ tiştekî baş e lê ê me jî karekî siyasî ku em karibin bi hevdû re bikin, helwestek me hebe, em karibin bigihêne kesê navdewletî, Amerîka, Rûsya, Ewropa daîmen jî ev ji me dixwestin nekirine, tenê xwestin wek berî kêlikê jî min got meclis tune bê. Hebûna meclisê di îtîlafê de wextê ku derbas bû 2000 Dawiya 2012 û tekez kir yanî weke dibêjê cîbicîkirina endamê xwe 2013 heta hingî piştgirtinek hebû ji nav kesê navdewletî û Amerîkana wa jî û heta îro jî ê ku gelek hene yanî vê meselê vê rastiyê zanibin îro jî îtîlaf projeyek weke dibêjê ya cihê herî pê tê dan û standin ew berpirs in ê dosya Sûrî timam ê ku li cem îtîlafê ne ne li cem ti cihê dîtirê ne lê helwesta me hat zelalkirin ji mesela derbasbûna Tirkayê ku dest danîne ser Efrînê hê yanî be gefê Tirka wextê ku kirin destpêka 2018 û heta ku derbas bûn û heta îro jî meseleyê binpêkirina Wana nerîna me û îtîlafê di vê de cuda bû, heta me got em ev daxuyaniyê ku hûn derdixin em ne şirîkê wê ne û me beyanek zelalî derxist, beyanek û do û sê û çar û em berdewam in tê de. Lê em yanî ew mesela biryarê qet'î ku em bigirin ya wê wilo bê yanî me jî dîtiye heta îro îtîlaf ne filan hizb e û filan hizb e. Wek goraya filan hizbê heye ya êdî heye ê me jî heye û me zelal kiriye û di wê re jî em digihênin kesê ku me yanî xwe dibînin li opozisyona Sûrî ev kesê derve ne em raya xwe zelal ji wan re dibêjin û tiştekî cihê rehetiyê ye jî ew kesê ew ê ku min got berpirs in di ber dosya Sûrî li îtîlafê ille jî wextê ku dibê başqe bi encûmenê re dirûn lê encûmenê jî Qet'an ti roja raya xwe winda nekiriye piştî Efrînê jî levkirinek me bi Îtîlafê re bi zelalî me got tiştê ne bi raya me bê em ê beyanê başqe derxin û me derxistine û em ser dimeşin lê gelek carî jî me daye ber hevdu hebûna me di Îtîlafê de ya tinebûna me di Îtîlafê de kîja fêdeyê ji miletê me re çima me nikarîbû em çalakiya li Efrînê bikin. Biryarek me hebû yanî ew jî helwestek me ji vê derbasbûnê hebû heta niha jî û ew grûpê ku bi dev wave ino eceb çûna me li wê dirê wê bibê yanî wek dibêjê şer'enek ji vê halê re yan jî rengekî dî lê li derve li hundir û gelek carî meseleyê ji bo Efrînê encûmen derketiye û dengê xwe gihandiye. Ez jî dibêjim yanî encûmen encûmen Hevbendiyek siyasî ye deqekê bes dinar. Encûmen em jî dibêjin hevbendiyek siyasî ye lê tevlîbûna tevlîbûna kesê serbixwe û ew rengê dîtirê ew ê ku hilbijartinê ez nabêjim berlemana lê berê hevbendiya ya demokratîk kurdî hebû berê cebhe hebû ew ne yanî partî û ew timam tê de ê kesê serbixwe vê taliyê tehalfa demokratî de. Lê mesela Efrînê û Kobanê hate gotin. Qet'an yanî kesê serbixwe ê di hundirwê Efrînê û Kobanê de emîndariya giştî me digot nîv ehzab, nîvê dîtirê kesê serbixwe, ew ê kes kesê serbixwe nîvê wa Cezîrê, nîvê dîtirê Kobanê û Heleb û Efrîn. Baş. Ê hûn zanin yanî Efrîn kongrê ewil û diduwa beşdar bûn, dihatin piştî vê mesela çîroka dîtirê nema karîbûn tevlî bibin. Her wiha ê Kobanê jî. Em niha jî heta kongrê me ê deqekê deqekê dinar ez vê nuqtê dixwazim mesela minatiqiyetê gelkî muhim e ev ne. Wextê em dibêjin nêvî jî em dibêjin nêvî jî ê ehzaba ne mana wê ne yanî ê ehzaba yanî ji Efrînê û Kobanê nînin. Me xwestiye yanî meclisê xwestiye tewaznekê çêkê û îro jî bi gelek hirs dixwazê wê tewaznê çêkê. Lê eceb sualek heye. Yanî ê hizbî yanî ez nedibêjim divê beşdarî hebe ê hizbî jî kerê yanî wek dibêjê xwedî bê ji Efrînê re ji xelkê Efrînê bê û ê serbixwe jî. Bes cihê carna jê tu dibînî yekî serbixwe weke eno dibêjê wextê ku ez tê de ne beşdar im ne Kobanê ne Efrîn ne Cezîr kesek beşdar nîne madam hizbî. Taban em ne pê re ne ku hizbî tenê bin û divê serbixwe ew nisba ku îro Ez naxwazim te. 50% a. Dibênê nuqta dî ya ku ka deqekê zinar. Nuqta PYDê nuqta PYDê û meşrû yanî qet'an em neçûne meşrûekî wextê dan û standinê ku em PYDê re bikin ille wek meşrûê PYDê. Me vexwestina Amerîkana qebûl kiriye, em çûne me gotiye xala yekemîn ya siyasî ye. 11 xaleyê ê siyasî me bi hev dûre kirin, me xwe dîtiye beşek ji muarada, divê em wek muarada teseruf bikin, divê ev nîzama îstibdadî nemênê, divê em welatekî demokratî gelek netew. Ev timam ev nerîna ku me bi hev dûre daye û stand, me neçûye me gotiye em ê şirîkê îdarê bin. Na qet'an ev întîba xelet e, ji ber wilo jî me ne bi îdarê daye û standiye, me bi ehzabin xwe nav kirin partiyê yê PNK ê kurdî me dan û stand bi hev dûre kiriye. Me gotiye merceyek ew ê xwediyê qerarê bê. Şe'nê li kurdî de meseleyê rêvebiriyê jî dan û standinê me li ser ewa ku Bira rêvebiriyek tabîrek pêş xelkê Îslamî re lê ne ew qediya me xîlafî kerem ke kerem ke teeceleyî kerem ke. Mamosta Feysal Mamosta Ronî komenteke wî heye berî pirsa Mamosta Ronî kerem ke. Mamosta Feysal te dî niha carna ku merî wek dost bi hevdu re derdikeve ser guftugoyekê carna nizanim wa yanî ana li gor dengkirinê ku te kirî ez gihîştime wê baweriyê ku kongir bi ena kesê negerek e. Ji ber tiştekî ku bixwaze li xwe vegerê tune, ji ber te her tiştê ku hate gotin te xiste warekî ku ew tiştê baş bûn û li gor başbûna xwe jî ew kirin. Yanî yek belkî te tiştekî tenê got te got li ser rewşa aborî lê vegerek gerek be ya li ser mesela civaka sivîl yanî nûnertiyan. Di warê siyasî de min dîte berevaniya her tiştî kir. Li aliyê din gava ku min li ser destkevtina deng kir ez bi xwe ez ne di wê baweriyê de me ku Duhok yek û Duhok du destkevtinek bû ji bo pirsa Kurdî. A destkevtinek bû ji bo serrastkirina rewşa mala Kurdî. Lê di warê siyasî de ji bo pirsa Kurdî tiştek bi dest nekeft. Mebesta min ji destkeftinan min digot ji ber ku ene kesê beşeke ji opozîsyonê ew opozîsyone jî çalakî û têkiliyên xwe yên navdewletî hene ka heta kijan radeye ene kesê karibû pirsa Kurdî destkeftin jê re banîne. Ev mebesta min bû. Ji aliyê din ê ku li ser nûnertiyê herêman û partiyan û nizanim çi belkî ez nizanim yanî bibûre ne yekî serbixwe li cem min jî ez dibêjim heta gotinê serbixwe hinekî sekinandin ser gerek e yanî. Yanî belkî herek bêje ez serbixwe me tu bidî dû ne serbixwe bêjî yanî. A ne mebesta min ka heta kijan radeyê çiqas hejmara serbixweyan tê de heye ne mebesta min Çawa tu karibî her sê herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tu karibî ambulansekî çêkî. Yanî nûnertiya wan ambulans hebe. Li cem min jî dawiya dawiyê baweriya min bi şiyanan heye ne ne bi kesan heye. Yanî bêjî wellahî gerek vir pênce bê, gerek vir 20 bê, gerek vir sibê na. Şiyanên ku kanibin berjewendiya yanî xizmeta berjewendiya pirsa Kurdî bikin li ku be, çi be, ji kijan herêmê be li cem min pirsgirêk tune. Lê. Tevî wê jî ambulanse gerek e. Baş. Mamoste Fêsel Kerem Kak. Baş e spas kak Ronî. Ebeden yanî ez qisûrê efû bike yanî eger min nikarîbû ez bidime xuyakirin. Ez ne berevaniyê dikim ino ew tiştê ku berê hatî yanî helwesta ku hatî kirin timam 100% rast e. Lê îro jî ez nikarim bibêjim sibe wê di vî kongrî de çi bibê. Ji ber ku îro em niha jî ev îro bû teqrîben ji bêhtir ji yanî piştî biryara tarî ku me dayî em ê kongir nêzîk li dar xin. Em li ser va mesela timamî disekinin. Ev ê gotegotin temamen yanî meseleyê meseleyê me yanî di nav opozisyonê de helwesta me bi nisbet meseleyê di hundir û de di derve de timam yanî û nuqtek we te jî got û kak Bedir jî got yanî ewa wextê ku em dibêjin yanî te dî mewqifek li vir heye mewqifek li vir heye delîlê ku heta niha divê yek helwest hebe ji va qedaya timamî em karibin yanî kêmayî di kû de ye em ser bisekinin. Heger li meselê Serê Kehaniyê û Girê Spî ye, heger meselê Efrînê ye, heger timamî meselê siyasî em pê re yanî îro li ser wê disekinin. In wextê kongrê yekemîn li dar ket û îro gelkî dûrî heve yanî zirûfê sewra Sûrî temamen hatine guherandin. Lê em niha jî mesela temsîla mutewazin em ê geleke bi hurs em ê muha yanî li ser tê sekinandin ku temsîlek mutewazin bê. Yanî nemênê mesela ji xelkê Cezîrê tenê ya bimênê ji xelkê Kobanê ya bimênê ji xelkê Efrînê. Lê zirûfa jî ûnze. Nuqtek tenê heye wextê ez dibêjim û ez berevaniyê dikim, ez dibêjim ev kesê ku rexnê dikin heqeke carekê û di duwa û deha jî û bê rexin avayî nabê ez vêna ne yanî wek dibêjê mucamele lê zirûfê ku encûmen tê re derbas bûye bi çav bê girtin yanî taybetî ji 2015 ez berî wê nebêjim jî berî wê jî hebû lê zirfekî ne hindik bû yanî Hebûn û nebûna meclisê yanî dihat xwestin. Îro jî bi gelek hurs, siyasî, tenzîmî, îctîmaî di nav xelkê de 16 encûmenê xwecihî xeyrî ya Efrînê îro em ser erdê em dixwazin aktîv bikin, em dixwazin komîta çêkin, ti gundê bê komît nemênê, em timam heta meseleyê siyasî jî ew kongrê ku li dar kevê û meclisa bê li ser bisekinê. Lê waya xortek jî me re kak Bedir, waya roşenbîrekî Welatparêzekî naskirî hevalê me Ronî û timam jî xwedî nerîn û bawerî yanî 40 cem we hebê nivîsandî pêşniyar ev tiştê me gotin hege berevanî jî tê de hebê la yanî ino wela tê qînkirin yan jî divê bê meşandin na em ê kêfxweş bin. Başa mamosta Fêsal mamosta Fêsal vê dirê dixwazim bes pirsek arasteyê te bikim vê carê her du mêvanê min komêta xwe li ser bikin. Mamosta heykeliya tenzîmî ya hinek kes e. Wê bi çi rengî bê weke niha bimêne desteya serokatiyê wê bimîne û emîndarî giştî yan jî weke berê wegerê serokê hinek kes e û du cêgir û emîndarî yanî şêweyê tenzîmî we çi wêneyek jê re daniye çi textîtek we jê re kiriye? Heykelî. Yanî hê civata me yê encûmenê ya berî kongir ya ku yanî wek bêreşbelekê ya tenzîmî biryarê tê de bidê û ya siyasî hê me nekiriye yanî ew teqrîra siyasî û teqrîra tenzîmî hê reşbelek in. Em ê erd dikin ser civata ew li gor layîha tenzîmî nîzama esasî ew ê îqrar kê. Lê mebdeiyen hinek guhertin Mesela yanî weke dibêjê di hundirwê encûmenê de rayek hebû ino madam meclis berê ehzab tê de beşdar in û berê dehîva civatê xwe dike dimênê mesela ew meclis întîxabekê çêkê ji hey'a rîasê re ji ka çi ye. Rayek dî jî dibêjê na emanê divê yanî ehzab û kesê serbixwe û menatiq tê de beşdar bin ew emanê Ji xwe re mektebekê heyek riyasê helbijêrê. Lê dimênê mesela niseba heta niha mutefeq in ser xort, jin divê mesela ne di bin 15 re bê, xort divê ne di bin 12 re bin, menatiq evê heremê kurdî divê tê de beşdar bin. Lê qerara talî civata meclisê ya ku demek nêzîk divê li dar kevê ku wa miswedata munaqeşe bike, Çi tadîlatê talî hene li ser deynê ya ku wê bê qedmandin ji mu'temer re û di talî de mu'temer muxawele belê. Wate mamosta Fêsal di her du egera de serokatiya SNKS'ê wê bimînê ev desteya ku niha heyî. Yanî serokatî wê hebe navê. Ne şert e. Na berê berê berî destaya serokatiyê navê wê ofîsa emîndariya giştî bû. Berî çar sal û nîva netîca zirfê ku nehiştin kongir li dar kevê, hingî civatek meclisê çêkir, gotin hey'ek rîasî em ê întîxab kin heta ku kongir li dar kevê. Lê ne mana wê ne ille ew hey'a rîasî bimênê. Lê israrek heye ku ti mektebê ne aktîfkirî nemênin, divê berdevkek hebê, divê helwestek hebê, divê yanî ev tiştê ku em gotin bi hirs em timam tê de em herîs in ku bikar bînin. Mamoste Bisal. Mamoste Bedir, ev heykeliya tenzîmî ye ku eger kirî em bêjin nerîn li ser hatine dan derbarê enekesê di kongir de. Tu çawa dibînê? Erênî ye, nerênî ye? Nerîna te li ser çi ye? Spas ji te dikim û spas ji hemû mêvana re mamosteya re ji bo xatirê axaftinê wan. Yanî ne wek dibê mero bêje şemsiya a tenzîmî a herî Ke karibê meclisê ser xwe bike, biryarê gê bên standin qanûnê bên danîn li wê dekê de dê ka çawa hilbijartinê gê hundirê enekesê çêbibin. Mamosta Bedir kamîra xwe veke. Ê belê kerem ke. Temam temam mamosta temam dest xweş temam. Yanî biryarê gê Ana mamoste Fêsel behsa bûyerek kir, rast xebera wî nayê piştî 2015 û derbasbûniya koalisyonê û mesela Kobanê û ev gelek tiştê mezin çêbûn. Lê tiştek dijî li ber çava heye yanî vê ev ne kesê ez naxwa yanî partiyê me niye ne kesê yanî û ya ne kesê bi şexsiyeta xwe jê nereve. Teknolojiya pir pir mezin pêş ketî. Dewleta di wextê korona de di riya bernamicê wek Skype'î ve wezaretê xwe bi rêk dibirin. Yanî di vê dekê de ev yek ji meselayê yanî meselekî gi ev pêşketina teknolojiya di çêbûyê vê karê enekesînî îdarî wê nav bi gelkî pê yanî bi pêş bi gava pêş bi. Yeka di dwa gi di hundirê enekesê de hilbijartinin gelkî serrast hebin yanî ne hewceyê çar sala li bende demekî dibimînin wextê gana dibê 2015 li ber çavê me reqemekî tê gotin 2015 heft sal derbas bûne ji 2015 heya ana Efrîn rewşa wê li ber çava ye. Ji xwe ne enekesê ne enekesê wek wê berpirsyarê rewşa Efrînê bû li PYD'ê bû wê ket bazarin Duwelîd û wêna Efrîn dest bir û ket bazarin Duwelîd û dîsa serê kaniyê ji dest bir û hakeza ana bayê li ber çava cihên dijî yê herin ji desta ji ber gi yanî nayê ser riya a kurdewariyê yanî û ser riya a welatparêziya gi a xelkê Rojava dixwazin. Ji ber wilo enekesê ne wêna barê Efrînê tevî lê bikim lê lê îmkanat hene enekesê wextêk biryara bide di mesela a min got yek jê hilbijartinê di hundirê wê de ev jî vê partî bi xwe bi xwe biguherînin bi rastî di hundirê partiya. Ev şêweyê rêkxistinê erênî ye nerîn ye mamoste Bedir ev şêweyê ku niha nerîn ser hatine kirin di nava enekesê de. Yanî Erêniyek tê de heye lê dîsa ez yanî teqez dikim mesela wek berê me gav gav de me behsa mesela rêxistinê sivîl wana kir. Ev rêxistinê sivîl bê bi bi rastî ew hazir bibin. Yek ji heyê me di nav programê de neanî ziman wî çaxî lê yek hey mesela wextê 2012 û 13 rast gelek rêxistinê xorta ketêne lê gelek rêxistinê xorta jî ew jî partiya bi xwe çêkiribûn. Ji ber wilo min got yanî ew ew nexweşiyê di partiya xwe diketin nav xorta dijî yanî. Ev ev meselê wilo vê gelkî kêm bibin. Ji ber wilo vê zelaliyek li ber çav li ber çava heb yanî çawa rêxistinî enekesê bê avakirin dîsa giringiya wê ne bi qey ser çawayê biryarê enekesê bê pê yanî bi rê veherin. Bi a biryara ji bêhtir ji meselê yanî gelek gelek Şekil û tîpê dewleta hene, mero ji dewletê dîmokrat û federal û ê gelek konfederal hene, lê ka ew biryara di nav wa dewleta de çilo, mekanîzma wê çawa ye, ew ag wê dewletê bi ser dixe ya bin dixe. Baş. Hene kesê ku wek rêxistinekî çawa bi dewletekî wek dibê wela serokatiyê ku hebû yek bi navê biaxive ya sero ya wela meclisek hebe, navendik hebe a serokatiyê, Ne ew a giring e bi qey ser ke ew serokatiya han wela serokatiyek biryarê bidî bê filan dewlet dijminê me yî, dijminê miletê kurd î yanî. Ya filan milet wela filan dewlet dagirkerê nizaçî yî. Û ew ne perçekî ji wê bazarê bû. Yanî vê zanibê xelkê gi hundirê enekesê de ew çi perçe ne ji çi bazarê li xwedî li wê bazarê derkevin. Bazara gi PYD kiribê û jê çû bijî vê ew zanibin ne awayî karibin ber xwe di berevaniyê bikin yanî. Û wek min got rêxistin ew a herî giring e. Baş e mamoste Bedir. Mamoste Ronî ji ber min wextê we gelekî derbas kir. Tu çawa dibînê vê her du nerînê ku mamoste Fêsal behs kir? Ez nêrînê xwe dibêjim. Belê. Di nerîna min de eger ku rewşa Sûriyê ber bi asoyekê siyasî biçiya, dibe ku guhertineke siyasî di nav ENKSê de jî çêbiya. Ji ber çi? Ji ber wextê rewşa Sûriyê ber bi asoyekê de rê, gelek mofirkên siyasî di hundir vê herêma me bi tevayî de ji hev têne vereşandinê, ew girêkane têne vekirin. Lê eger rewşa Sûriyê wa be, bi vê şêweye be, ew astengî di hundir Sûriyê de di hundir her çarçeweyeke siyasî de jî dimînin û tên bi kar tên. Ji ber her aliyek dixwaze di bi şêweyekî ji şêwan di hundir ev çarçeweyan de kar jî bike. Eva ne wek ez aliyekî tewanbar dikim, lê ez dibêjim ev rewşa li ser erdê heye. Eger em wêrek bin, em wêrek bin yanî hinekî em pê de herin. Li gor baweriya min tu guhartin di hundir kongrê ENKSê de çênabe. Belkî yanî nav bêne guhêrandin belkî. Ji ber çi ana desteya seroketiyê heye. Desteya seroketiyê çi ye? Her partiyeke ku ji hev diqetiya yanî dabeş dibû. Her du aliyan jî dixwest erêkirina ENKSê li ser wê hebe. Tê wê wateyê ku ENKSê li ser erê bike yanî dikeve rewşeke rewa. Ev bi xwe di baweriya min de krîzeke di nav tevgera siyasî kurdî de. Tê bigê radeyekê ya jî bigê Ku tu bibînî di destûrê seroketiya ENKSê de ya 30 kes e ya 25 kes in ya çend kes in li gor partiyên ku tê de heyî ji hejmara wa partiyan her partiyekê çend li dorê ne ew jî cihê sekinandinê ye. Eger guhartin çêbibe û bi vîn li ber rawestandin çêbibe, divê di aliyê siyasî de çêbibe û piştî wê Ew guhertinê siyasî dakeve ser laşê wê rêkxistinî. Min çend cara jî ji hevalên ENKSê ê berpirsiyar re ê ku ez wan nas dikim yanî têkilî me bi hev de re hene, min digot xwezî berdevkekî we hebe. Ne her yek di seroketiya ENKSê de berdevk be û helwest û nerînê xwe jî cudayî hev in. Wê çawa ava nûnertiyek siyasî bike. Eger di kongir de karibin tiştekî pêk bînin, Serokê ENKSê hebe, berdevkê ENKSê hebe, encûmeneke birêvebirî hebe. Ew encûmena birêvebirî jî ne li gor pişkê partiyan û nizam çi û çi bin, na. Bêne hilbijartin hinek yên serbixwe ê xwe hilbijêrin, jin yên xwe hilbijêrin, rêxistinên mafên mirovan yan civaka sivîl ê xwe hilbijêrin. Yanî dawiya dawî karibin encûmenekê pêk bînin ji em bêjin si kesî, nûnertiya hemî aliyên siyasî û sivîl û Yanî ku em bên serbixwe ê serbixwe jî bikin lê belkî pişka partiya ne tê tune be jî wê nebe ti kêşeyek ji kêşeyên mezin. Eger. Mamosta Feysel ti komenteke te heye ser şirova her du mêvane? Eger ne wextê min bi dawî hatiye. Kerem ke mamosta li cem te ye. Wela ez ez spasiya her du ka dikim. Careke dî dubare dikim bê îtîbar bikin vexwestinek yanî fermî ji her du ka jî. Ev tiştê ku îro gotin gelek giring in. Karibin nivîsandî ez wek hevalekî ez îro yanî şerefa destaya serokatiyê dilênim û di komîta wê ya amadekirinê de ez ê bêhtir An hinek tişt min nivîsandin, tiştê diştexilîn, lê eger her yek ji wana jî vê mesela nivîsandî û pêşniyarê wana wê gelek giring bê û pêwistiya me pê heye. Her di jî di insanê bi rastî cihê rêzgirtinê ne. Ez xwazim carekê û di dua û siya ev tiştê ku gotin bi nivîsandî bê em ê karibin bêhtir li ser bisekinin. Ya di dua û tiştê ku niha jî Kak Ronî got û berî wî jî Kak Bedir, ew heykeliya ku îro em ser disekinin, qet'an em dixwazin wê jê derbas bin. Mesela ewa ku mewaqifê her yekî li cihkî, mewqifekî û nerînekê didê. Yanî ez vêna tekez dikim bê berdevk çê nabê û divê bibê û wê bibê. Yanî wek em niha timam melev kiriye, yanî piştî kongir, Yanî civata ewil ya ku bibê em ê bikin, ji xwe wê serok hebê. Ji xwe jî yanî îro du re'yî hene, ewa ku heger rêvebirî bê, heger emîndariya giştî bê, heger emanê bê, ewa ku wê ne bibê rêvebirî, ew jî wê bibê û di mêrê jî yanî ez nikarim bibêjim 100% em ê karibin tecawiza kêmayiyê hene, lê tevlîbûna we, alîkariya we, piştgirtina we, ragihandin bê, birederên me yê weke dibêjê siyasetmedar bin yan jî xort bin, Vê meseleyê binivîsênin û em ê yanî wê bibê têrkirinek ji vî kongirî re û wê cihê spasiyê bê. Gelek spas ji bo Mamosta Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya ENKS û gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Ronî Elî û spas ji bo lêkolînerê Kurd Bedir Mela Reşîd ku bi min re bûn. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.